Bismillahirrahmanirrahim. Kena zarok. Dibêjin di zamanê berê de melîkek duçarê nexweşiyeka gelek giran bû. Navê nexweşiyê nayê gotin. Hemû hekîmên Yunanî bi îtîfaq gotin çareya vê nexweşiyê tune. Lêbelê tenê zirava mirovekî bi çend wesfan xemiliye dibe ku bibe derman. Padîşah got li hemû cîhanê bigerin yek ewsa bibînin. Axir leşkerên melîk zarokekê wisa peyda kirin. Dê û bav û kurik anîn ba melîk. Kral dê û bavê zarok bi gelek zêr, zîv û bi perowan qayîl kir. Qadî jî fetwa xûna zarok da û got: ji bo selamet û xilasiya kral xûna gel û raiyet helal e. Wextê cellat qesta kuştina zarok kir, lawik berê xwe da bi alî asîmanan, destê xwe vekir û dua kir. Piştî jî keniya. Padîşah ji vê kenê ecêbmayî ma û pirsî: Divê tu bigirî zare zar bikî, lê tu dikenî ev kena te ji ber çi ye? Zarok got: Serwerê min, dema yek girîftarê derdekî bibe, xwe diparêze dê û bavê xwe, naziyê xwe li wan dike û ji bo mafê xwe serî li qadî dike û ji bo bi dadî bi edaletî qerar bide xwedavêje bextê melîk. Lê ji xwe tu dibînî dê û bavê min ji bo malê dinyayê min teslîmê qesab kirine. Qadî jî ji bo kuştina min fetvayê daye. Cenabê te jî selameta canê xwe di kuştin û hilaka min de dibîne. Înca melîkê min ka bibêje layıqê vê rewşê tenê nekene. Piştîvan gotinên zarok, padîşah hat rehmê, stêrkên çavê wî hatin xwarê, zarok qepaçe kir, dest û piyê wî ramîst, zarok bexşand. Melîk jî piştî çend rojan ji vê nexweşiya navê wî nayê gotin xilas bû, şîfa dît. Înca hevalên hêja û birayên ezîz, mixabin rewşa me jî wek vî zarokî ye. Neyarên me ji nav me bi peran hinekên me dixapînin. Li gor fikrên xwe qadiyan hildibijêrin. Serok jî ji bo selametî û pêşeroja xwe me dixin qurban. Çareseriya me jî ew e ku em ji dil xwe bavêjin dergahê Rabbê xwe. Hêvî ji neyarên xwe bibirin, bi zanîstî xwe bixemilînin, ji bo menfaet xwe nefroşin û bibin yek. Wê wextê em ê li dinyayê û li axiretê bi ser bikevin.